Dibe ku lîstikvana Sûrî di warê lîstina futbolê de rê li hember jinên li Rojhilata Navîn vekiribe. Ew wiha dibîne ku ew hînkareka pispor ya pêşiyê ya futbolê ye ji bo hînkirina zelama li Rojhilata Navîn. Lîstikvana berê ya Tîma Nîştîmaniya Sûrî Meha Cuneyd ew endama tîma jinan ya yaneya El Muhafize bû li Dîmeşqê. Piştî ku ji pîşeya xwe bi dûr ketî ji ber birîndarbûna wê, ew hînkariya futbolê dide zelaman. Hînkarî weke zanistekî ye, îca çi kesek mê be yan nêr be rabibe. Yek ku karê hînkariyê dike û peyama wê wergirtî dema ji pêzanînên xwe piştrast be û bi xwe bawer be û pêşengiyek taybet hebe li meydana lîstina futbolê. Ji bo wî tu ferq nake jin be yan mêr. Her çende tîma wê ya nû di destpêkê de ya dûdil bû, lê ji ber pisporiya wê ya çendîn salên berê serkeftin û encamên jî hatî bi dest xistin. Destpêkê kar hinekî zehmet bû, lê dawiyê em pê re hatin. Ew bo me bû. Wek xwişk û hevalekê ev karekî asayî ye. Tîma wê di demsalekê de ji 10 lîstikên ku beşdar bûne di heştan de serkeftin bi dest ve anîne û bûye ciyê balkêşiya du tîmên din.